Ev demeke dirêje dewleta Tirkiye ji bo piştavanên ji xwe re çêke û êrişî hêzên gerîleyên azadiya Kurdistanê bike li Bexda hewlêr di nava trafîqeka dîplomasiyê de ye. Divê asê de ji xwe pedeke rasî kiriye angan bijîn pedeke ji xwe li alîgiriya êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye yên li ser herîmên parastinên medyayê dike lê hem wextê vê yekê dixwaze hem yenekî û hem jî dixwaze Bexdayê bikêşe nava şereke li dijî herîmên parastinên medyayê de li heta niha ji van aliyan piştavaniyeke ku ji li gorî ku daxwaza Enqere dixwaze pêk nehatiye ev yek jî dihêle Enqere di her fersendê de gefê bixwe şefê rejima Tirkiye Erdogan di her fersendê de ji xwe gef li Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê yenekê dixwe û dibêje divê li dijî PKK piştavaniya wan bikin lê serokê yenekê Bafil Talebanî careke din bi aweke zelal bersiva van gefên dagirkeriya dewleta Tirkiye û serokê wê rejima Tirkiye Erdogan da û got ew ê ti tawîzan nede dewleta Tirkiye û her wiha got divê di aliyê leşkerî de jî dewleta Tirkiye xwe di berçavan re derbas bike. Em tawîzê nadin Tirkiye. Serokê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê yenekê Bafil Talebanî bi tundî bersiva gefên dewleta Tirkiye ya dagirker da. Bafil Celal Talebanî ku li Bexdayê tevlî dîdarek bû û têkildarî gefên dewleta Tirk a Qirker axivî. Bafil Talebanî anî ziman ew dijminatiya PKK û ti hêzek dinya Kurd di nava xaka herêma Başûrê Kurdistanê de nakin. Herî dawî serokkomarê rejima faşîstî Tirkiye Erdogan di vegera ji Misrê de gef li yenekê xwaribû. Erdogan diyar kiribû tevî ku wan gelek caran hişyarî kiriye jî lê yeneke bi PKK re têkiliyên xwe didomîne. Hem wextê vê Erdogan ji ber piştevaniya pedekiya di şerê li hemberî PKK de jî pesnê wê dabû. Lewra Talebanî anî ziman ew tawîzê nadin Tirkiye û ev hişyarî da. Sê hevalên min ji aliyê Tirkiye ve hatin armançkirin û şehîd bûn. Divê Tirkiye karê xwe îstixbaratî û leşkerî ber çavan re derbas bike. Ji dawiya 2023 û heta niha di navbera rejima Tirkiye û PKK de nêzî 10 hevdîtinên rûbirû pêk hatin. Di naveroka serekeya van hevdîtinan de çawaniya piştevaniya PKK ya ji bo êrişên dewleta Tirk yê dijî PKK hebû. Herî dawî destpêka adarê serokê hikûmeta Başûrê Kurdistanê di forma Antalyayê de bi Erdogan û Wezîrê Parastinê Tirkiye re civiya bû. Çavdêrên siyasî jî dibêjin di van hevdîtinan de careke din hevkariya navbera aliyan ya ji bo şerekî dijî gerîlayên azadiya Kurdistanê hatiye gotûbêjkirin.